Ofîsa Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD ya Kantona Reqa ji bo nîqaşkirina destûrên ku li Sûriye hatine sazkirin komxebatek li dar xist. Komxebat bi hevkariya Rêxistina Reqa ya Partiya Demokratîk a Kurd li Sûriyê li hola civînan ya MSD'ê bi rê ve çû. Nûnerên partiyên siyasî, hiqûqnas, çalakvan, şêx û rûspiyên eşîran, Endamên Ofîsa Têkiliyan a MSD û endamên Partiya Demokrat a Kurd li Sûriyê beşdar bûn. Di komxebatê de û piştî deqeyeke rêz girtin, destûrên Sûriyê yên sala 1950 heta sala 2012 hatine nirxandin û nîqaş kirin. Her di komxebatê de hate diyar kirin ku hemû destûrên ku li Sûriyê hatin sazkirin destûrên krîzan in û pêwîstiyên gel pêk nayînin. Beşdarên komxebatê destnîşan kirin ku ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û bi destxistina mafê hemû pêkhateyên Sûrî divê destûra Sûriyê were guhertin. وبسنة 53 وضع دستور وعلى هذا الشكل يعني الشعب السوري المواطن السوري كان يقعد الصبح. أمين حافظ.